بێگومان ئەفشەوتاندنê çê dibe li devera çiyayê Kurmênc ne tiştekî nû ye. Li gelek deveran ev şewtandina çêbûn, em wek dizanin derdora avê Meydankê, li çiyayê Bilbilê, çiyayê her bilind jî di devera çiyayê Kurmênc de çiyayê Hewarê, her wisa li xastiya em pir ciyan şewtandin çêbû û va hîro li çiyayê Hec Hesna. Ê min ez dibêjim di mabest hene ji va şewtandina. Yek şerrid mekin di va çiyana de çêbûn. Ez dibêjim pir xelk pekrevan li wir hene ya em bêjin şehîd li wir hene. Dixwazin wan tev da bişewtînin. Yani ew laşena ti car kes nebîne. Hev yek. Ê du wek hûn dizanin nêrîna navdewletî hîro li ser va mistewtanatê çêdibe û xelkî nazih ji gota hatî keptî Efrînê nerazî ne. Ji ber wê ez dibêjim ev şewtandin bo erdina ava bikin, bo xanîna li ser çê bikin, hinek mistewtanat ne lê ava bikin û xelkê hûnê têda rûnişkê bidin. Hev nêrîna min ez dikarim bi kûrtî bêjim. Bi rastî siyasetkî zorî dijwar e. Li serê çiyayê Kurmên tê meşandin bi destî ev fesaîlê İslamî muteterrif ê pêşgiriya Tirkiyê jê re hene.